Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gel û xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane suretê Alî Îmran ayet 104. Rabbê alemê ka çi emr û fermana li me ehlê îmanê li me bawermenda dike Em guh lê bikin. Beriya wê çend ayete dî jî digo ya eyuhellezîne amenû ey wanê ku îman anîne, îda ev jî dewama wê ye. Gelî bawermenda. Wel tekun mînkum bila hebê ji we ummetun ummetek yanî cemaetek komek însan bila hebin Got çi bikin? Yed'ûne îlel xeyrî. Dawa însanan bikine bal îslamê ve bal xêrê ve ya qenc ku îslam a. Her tim bila di nav me de komek însan hebe ku dawa însanan bikine bal îslamê ve. Û ve ye'murûne bil ma'rûfî û emrê bi qenciyê bikin. Emrê bi qencî. Qencî çi ye? Tişta qenc. Tişta qenc yanî tişta ku Allah Teala gotiye baş e bikin, emir kiriye, ferz kiriye, divê ku em jî emrê hevdu bikin bi qenciyê. Û ve yenhewne anil munker û men'a hevdu bikin ji tiştê munker yanî tiştê ku Îslam jê aciz e. Allah û Resûlê wî jê nefret dikin. Divê ku em çi bikin? Em men'a ji xirabiyê bikin. Emrê me bi marûf û nehya munker. Mesela ev jî ferz e, ferz. Lê çawa li mêj û rojî ferz e, eynî wilo li ser mislimana emrê bi marûf û nehya munker jî ferz e. Yanî divê ku emrê hevdu bikin bi tişta ferz û qenc û men'a hevdu bikin ji tiştê heram û guneh. Çê nabê ku bê min ne tişt jê da. Çê nabê ku bê serê min jê nayêşê. Ma ji min re çi ya? Ma serê min pê ketiya? Na. Tu wilo bêjî tu jî şirîkê vî gunhî. Ha ve ulaike humul muflihun. Ha ê di kar û qezencê de, ha ê xilasbûyî ev in. Ve ulaike humul muflihun. Ha ê xilasbûyî û yê di kar û qezencê de ev in. Naxwe wextê ku em dawa însana nekine bal Îslamê ve û em dawa însana nekin Bal qenciyê ve û em emrê bi marûf nekin û men'a ji xirabiyê nekin, em hingî em e di zerarê de ne. A îro em misilman çima em e di zerarê de ne? Çima ev bela têne serê me? Ji bo ku me dev ji dawa Îslamê berda û em emrê hevdu bi qenciyê nakin û men'a hevdu ji xirabiyê nakin. Û wela tekûnû û gelî ehlê îmanê nebin Kellezîne weke wayê ku teferreqû ku je bûne firqe firqa yanî weke wayê ku dev ji dînê xwe berdana weke va fileh û yehûdiya wextelefû mîn ba'dî ma ca'ehumul beyînat piştî ku delîlên eşkere û kîtab û mucîze ji wan re hatin û dînê xwe de bûne firqe firqa û pev ketin îxtîlaf kirin yehûdî û fileh nebine weke va fileh û yehûdiya. Meze va filaha va Yehûdiya piştî ku Allah Teala pêxember Mûsa pêxember ji wan re şiyand, ewqa pêxember şiyandin, Îsa pêxember şiyand, Tewrat şiyand, Încîl şiyand, çi kirin? Bûne firqe firqe û pev ketin, îxtîlaf kirin. Haydi hûn weke wan nebin. Ve ulaike lehum azabun asîm. Ha vanê wilo ezabekî mezin ji wan re heye. Ezabekî mezin ji wan re heye. Êdî gelî bawermendan win, win weke wa nebin. Ka êdî em mêzên, îro em misliman jî em bûne weke wa an na, eyn em jî bûne weke wa. Yaw piştî ku Allah Teala kîtab, Quran ji me re şandî, mêzên Quran hê di nav me de ye. Digel ku em dixwînin jî. Lê çima pê emel nakin? Hedîsê Pêxember aleyhîselatu weselam di nav me de ne. Çima em xwe bi Quran û sunnetê nagirin? Me çiwe xwe bi Ewropa û layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm me xwe bi Amerîka û Îsraîl girtiye. Em li pey Ewropayê ne û li pey qanûnê wan in. Û em binê NATO, Birleşmiş Milletler û Avrupayê de ne û Umemil Muttehide ne. Ê çima em em dev ji Quranê berdidin û em çim pey wa dikevin? Yewme tebyezzu wucuhun wê roja ku hinek rû wê spî bibin we tesweddu wucuhun û hinek rû jî wê reş bibin. Yanî hinek rû spî hinek jî rû reş in. Roja qiyametê hinek însan yanî însan dibine du sinif. Ê rû reş hene û ê rû spî hene. Yanî ê bawermend ehlê îmanê ew e rû spî ne, ê kafir a rû reş in. Êdî fe emmellezîne sweddet wucuhuhum Ewanê ku rûyê wan reş bûwa yanî van kafira wê êwe neavêtin di cehnemê de û wê ji wan re werê gotin ekefertum ba'de îmanîkum Piştî îmananîna xwe re hûn bûne kafir yanî we îman bi Mûsa pêxember anîbû. Me ehd û peyman ji we standibû me gotibû êdî pêxemberê me yê axirzeman Muhammed wê were hûn ê îmanê bi wî jî bênin çima hûn bûne kafir we înkara wî kir. Van filaha îman bi Îsa anî. Me di Încîlê de me ehd û peyman me ji wa girt me got di piştê Îsa re pêxemberek wê were navê wî Ehmed e hûn ê îmanê pê bênin. We wesf û nîşanê wî we nas kir. Çima hûn bûne kafir? Wê wilo ji wan re were gotin. Ê de naxwe, Fezûqul ezabe, de hûn ji vî ezabî tehm bikin, bîma kuntum tekfurûn, bi sebeb ku hûn e kafir bûn, bi sebeb kafirtiya xwe, de hûn ji vî ezabî bixwin, heydê. De zewq bikin, zewqa wê tehma wê mêzênin. Naxwe du sinif, ê rûspî, ê rûreş. Ê rûreş wê we neavêtin cehenemê de û wê ji wa re were gotin, Ma hûn bûne kafir? De bixwinî dî. Piştî vê îmanê re, piştî vê ehd û peymana ku me di Tewrat û Încîlê de me ji we standibû û we neanî cih, ê de hûn ji vî ezabî de bixwin bi sebeb ku hûn bûne kafir. Lê we emmellezîne byezzet wucuhuhum lê heçî wanê ku rûyê wa spî ya, rû spî ne, Ew kî nin? Yanî bawermend ehlê îmanê. Fefî rehmetîllahî Ew e di rehma Allah Teala de ne, a di cenneta Allah Teala de ne û hum fîha xalîdûn û ew ê heta hetayê ebedî tê de bin. Evane heta hetayê wê tê de bin. Tîlke ayatullahî Ha avana ayetê Allah Teala na. Avana ev tiştê ku em ji we re dixwînin, ev Quran, avana ayetê Allah Teala na. Netluha aleyke bil heqqî Ya Muhammed em van ayeta ji te re dixwînin bi zimanê Cebraîl bi heqî, ev heq e ne batil e. Ve mallahu yuridu zulmen lil alemîn Allah Teala ji alemê re zulmê naxwaze. Allah Teala naxwaze ku zulmê li alemê bike. Yanî bê sûc û sebeb ezab bidê wan. Na Allah Teala ezab nadê wan a. Haşa Allah Teala ji xwe zulmê nake. Em ebdê wî ne yanî çi jî bike çi bêne serê me haşa em nikarin ji Allah Teala sualê bikin. La yus'elu amma yef'elu. Allah Teala ji tiştê ku dike nayê sual kirin, ne berpirsiyar e. Kes nikare pirsa jê bike te çima halo kir, te çima halo nekir. Lê wehum yus'elun. Lê însan yê we ne berpirsiyar kirin. Wê Allah Teala sualê ji wa bike, çima filan tişt we kir, çima filan tişt we nekir. Naxwe vana ayetê Allah Teala na. Em ji te re bi heqî dixwînin, Allah Teala ji alemê re zulmê û neheqiyê naxwaze. Alem zulmê li xwe dike, însan zulmê li xwe dikin. Welîllahî ma fis-semawatî we ma fil-erzî Tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de ji Allah tenê re ne ne ji ti kesî dî re ne. Yanî mulk milkê Allah Teala ye. Ê wekî ku mulk milkê Allah Teala ye dibê ku naxwe di nav mulkê wî de qanûna wî bibê hakim. Çênabê ku di milkê Allah Teala de win ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Ve îlallahî turce'ul umûr Hemû îş wê li Allah.